Di sala 1957 de yekemîn Partiya Siyasî ya Kurdê Sûriyê hat damezrandin û tenê 6 salan ew partî ma. Beriya got sala 1963 de rêzê dabeşkirina navxwe dest pê bike. Di dawiyê de sala 2023 de Partiya Pêşverû bû du partî. Karbidestên Partiya Pêşverû tekez dikin got sedema perçebûnê ne siyasî ye. Berê me keta mutemer de yanî û ji bo karûbarê mutemer hinek pirsgirêk derketin. Belkî hinek bêjin wala ew pirsgirêk siyasî ne ya di efkara de em muxtelifin tiştek û tune ebeden maal esef mixabin yanî ew pirsgirêkê got hebûn jî bêhtir têqenî bûn û gereka ji bo yanî vê sebebê em negihaba vê qunexa got em ji hev cidwe bûn. Bi dehan partî û tevgerên siyasî yên Kurdên Sûriyê hene got piraniya wan perçebûne. Li gorî siyasetmedarê navdar ê Kurd Hesen Salih got şahidê gelek perçebûnê partiyan bû, dibêje got sedema sereke nakokiyên li ser berjewendiyên şexsî û aborî ye. Belê ez bêjim sedem beriyan ha mesela çap û rast bû. Lê di vê dawiyê de piştî hartin mezin îmdandora me çêbûn û Îrana Sûrî çêbû دوێ دەبێ de karin bêjin gelek nakokî jî bû pir bû artibû zêde bû giha astekî got Kurana Kurdî yanî gelkî jî aciz bûye. Em karin bêjin nû sedem jî bêhtir kesayetîne ji ber awke bêjê berjewendiyê taybet in. Li gorî çavdêrên siyasî ji bo kontrolkirina vê rewşa siyasî yan nesaxlem pêwîstî bi akîvkirina zagona partiyên siyasî heye. Li Rojavayê Kurdistanê niha ne serdema behsa êdî serdemekî nû de dest pê kirin got zagona partiya bêsera rastkirin û bikeve meriyetê de got em ji vê rewşa paşverûtiyê ya bermahiya serdema behs û bircwaza biçûk rêzgar bibin. Li Sûriyê derdora not partî û tevgerên siyasî yên Kurdî hene. Piraniya partiyan ji hev perçebûne. Nav û rêziknameyên her du partiyan wek hevin. Tenê navê serokan ji hev cuda ne. Baweriya kolana Kurdên Sûriyê bi tevgera siyasî ji ber perçebûna navxwe li gorî siyasetmedaran bixwe di astekê pir nizm de ye. Zana Umer dengê Amerîka. Qamişlo.